لروی ازمان شاهی که هیوی یک دناو تاریتی ده ری نشان خیال و اوینانده ده. جروی ازمان ویدتر لپش چیایان روش میناکو سردستی آخو جهی و چارده هیرا نشان بده به سوراهی آخوی استور را هیلته. مرو دبیجه قی هیوا چارده هی و هلاتنا روژه لروی آسمین سلطنت آخو پیروز دکن و به هورا هزا خوزایه یا ده نالبرا مرن و جیان داتینن بیرا مرو. تو پیوستیا هیوا چارده و روجلات روژه به مراسم کی تایبتنه و نه لبنده چه بگانه مرد دبیجه قید بیجن که هایجی بیشایی خوازه یا محتشم گوان افراندیه هبه یانجی که دکاره لی تماشه بکه و بونا دیتنی زحمت کریه هاتیه بلا مشتاری شایانه بکه. چیایه کی قاضی هیه، چیایه کی دوری عقلان، چیایه ایدا به دارین خوین مخصوصی خواه، به فاونه خواه، به فلوری خواه دولمنترین چیایه جهانیه، اولنکوی به چاندا خویا میتولوژیک را، آنگو زوز ده پیوی را هاتیه هلبت. یا راست کی بلا او در ایدایه یعنی چیایه قاضی نه، به ناوه کی دن ایدای هزارگانی. دن هفبرا عرض و عصمین دا او درا جتروی حتی به سارق زید درج دبه. گو خداوند لور بشتاری پیشبازی خوشک بونی دبون و افسانه لحب هاتنی آناندن. شاهیه که خوازه یا که دید راست و افسانه دیکلی هف بونه. لودکه هری بلند آچیای غازه که بلندی آوی 1774 متره و ناوی گوری رش ریزانی. دی میتولوژی دا به ناوی گارگاروس ناو داره. هومروس دبیجه زئوس د شبین تورویا دا لگل خدا و خداوندان د بارگاه خو لبردانیه و سرپرشتیا شریکریه. جای قاضی که هونه پشتی 1400 متران ببینن کوکنارن وی د ناو هاویردورا خویا خوازهیده تنه لچیاین شینده بید. لگور روایتی دبیجن حسبی ترواجی جوانداران هاتیه چیکن. بیست و ده جوره نباتین اندمیک که تنه لورشین دبن و جورهین حیوانین که هر دچه هجمار وان کمتر دبه که دبه بینه پاراستن تنه لور هنه. جوه چانده ده سالا 1993 ده لروی باشور قنطارین چیای قازه ارازیک به قاس 21,000 و 453 هکتار فره وکی پارکان نتوی هاتیه ترخان کرن. مگو چیای قازه و چیای قازه آخر ام هاتن ور تنتی تشتک نخوشه ام لگل مریوانه از جوان را قالا چیای قازه دکم لگوندین طیرین دب از جوان را بخصا علی بی کوداری کو دشامانان را هاتیه دکم
Ez behsa madera ki belê behsa madera sarı qizê dikim. Ez behsa dayîka me axêl dikim, jiyan didûme. Ez behsa awanesê dikim. Ez ji were behsa ji aliyê Agamemnon, Akelios û Menelaosê xeddar ve tunekirina Troyayê dikim. Li erdnigariya Strabon gotinekê Akoliosî heye. Dibêje, ez daketim kendava Edremitê, min 11 bajar bi erdê ve kirin yek, min camêrên wan kuştin, jinên wan dilî kirin. Ev gotina henê dike zeba min de çikiyaye. Ev jan hîn jî berdewam e. Lê niha ez bala xwe didim derûdura xwe ku niha jî Agamemnonê nû hene. Ev mütehitin ku li keviya deryayê Wilyayê çêdikin. Agamemnon û Menelaos winda bûn çûn. Gela yên ku li keviya deryayê Wilyayê çêdikin dixwazin çi bikin? Ev merîvên ku dixwazin avahiyên sê qet pênc qet çêkin û madera Ev çiyayên ku ava şirîn di singê xwe da xwî dikin û digihînin ava şor ya deryayên û ev darê zeytûnên pîroz, simgeyên efsaneyên ku ji hezar salan vir da şîfayê bexşî me dikin. Em wana qir dikin û li ser wan xaniyan lê dikin. Tev derdê serê derdan, ji wan her yekî navê xwe ji avekî girtiye. Küçük Kuyu, Altınova, Akçay, Dalyan. Li keviya ku li dora çiyayê qazê digere. Axa Anadolu'yê bi kulturê hatiye şuştin. Ne mumkin e ku meriv 1000 sal berê rastî awadeniyeke wisa bibe. Dewarên xwe bikin şûna tabiatê û bifikirin. Derdê me ne ew e ku em agir bere dilê wê bidin. Bila îzahkirin û mehkemekirin û ji nav hev derxistin ji we re bimîne. Bona ku em nefesek bi xeyalên xwe bidin girtin, hîn jî sedemekî me heye. Diyareyên tabiatê ku dikin nakin nikarin ev tune nabin. Cardin jî di quncikên xwe de li benda me ne. Te divê em ber û berê ava şora Edremitê herin, yan jî te divê em di rêya Assos Edremitê ya keviyê re herin, ev qeraxên hanê quntara çiyayê qazê ne, kirine parka neteweyî. Wextê derketina ser rê û dirban hat. Bona ku em bikevin hembêza xeyalan, ne ji dûr de em ê ji keviya şehrê, heta ku ji bajarekî Kavîl, ji Antandros û di bin asfalta rêya Nuh da maye dest pê bikin. Bi mozaîkên xuyên zemînê û bi resmên li rûyê diwaran deriyê şaristaniyekî li me vedike. Li van erdên ku vedigerin 2600 sal berê, ev resmên li ser rûyê diwaran, ev mermer, fîgür û simgeyên di mozaîkên zemînê de ku ji 1700 sal berê de mane. Herhal suretên av û teyrên çiyayê qazê ne. Bajarê Antandros beriya miladê dereng di 100 sala 80 dava bûye. Başa bazarê Antandros dibe armanca îstilayê Kîmeran. Bi qasî 100 salan li gorê ku çavkaniyan antîk bi me tê dîtin zanîn, bi qasî 100 salan dimînin. Kîmer li Antandrosê dimînin. Li du wî jî bajarê Antandros dikeve bin serveriya Persan. Ev serveriya Persan heta bi salên 303 beriya miladê, heta dema ku İskender derbazê Anadoluyê dibe dewam dike. Piştî İskender di devra duya doxan da Antandros dikeve bin rêvberiya Kraliyetiya Bergamayê. û piştî re jî ji mina tevayê Anadoluyê dikeve bin rêveberiya Romayê. Em rastî tebaqayekî şewatê hatin. Sala 507 beriya miladê îşaret dike. Lêbelê ev tebaqaya şewatê tenê em li herêmekî li rastî hatin. Bûna ispatkirina viya. Sondajên nû çê dibin. Ger li van qadan em rastî tebaqayên şewatê werin, hingê ev tevî wateyê ku pêzanînên ku çavkaniyên antîk dibêjin, li Antandrosê Kîmer jiyana de îspat dibe. û ev hevraza ku niha em li serin, ev tiştek ku em wekî sektora xaniyan binav dikin, em wisa difikirin ev vîllayekî Romayayanê û aîdê 100 salê sisyan e. Her wîsa ev vîlla di rewşekî wisa de ku bi şevekî muhteşem de hatiye parastin. Rêwîtiya me ya ber bi çavkaniyê efsaneyên çiyayê qazê dewam dike. Em ê dibin pêşengiya rêberekî ku her quncikekî warê muammayan
erdê xwedewan da Sarıkız û Parka Neteweyî baş dizane geştê bikin. Nemimkün e ku em bê reberekî di vê xwazeya muhteşem de bigerin. Em reberê xwe ye ku kar bi destên Parka Neteweyî evbona me wezîfedar kiriye digirin û berê xwe didim besta Şahîndere mewqiya Newala Çatê. Ne ciyekî ewle ye Şahîndere, labîrenteke û kaş û kendal li ciyekî fevqelade ye. Kulîlkên ku em navê wan nizanin, zinar û gulî û pelên ku rê nadin meriv rûya asmîn û ewran bibîne, wê dikînin Newala Çatê. Parka Neteweyî ya ku çiyayê qazê ku nêzîkî 22,000 hektare. Ava Newalên Mihl, Şahîndere, Manastır, Zilkeçilî û Zeytînlî ji efsane û kulîlkên hezarkaniyên çiyê dinisin tên. Heta ku merhebayekî ne de darên Exlamur, Berû, Gaş, Gevût, Gurgen, Narevan û Zehtera Sarıkızê ku simgeya van çiyayan e, di çawa bigehe ava şoriya deryayê? Rên çiyayên qazê yên ku bi mehan û bi salan diajon hene. Ne mümkün e ku meriv bibêje kîjan av? Lewre nepêniya xwazeya pîrê caran rê nade. Her yek ji wan li dû tehm û heyecanekî cihê ye. Her yek ji wan bi helbesta xwe re jiyanê xwe dom dike. Avahar ya çemê Qizilkeçilî wê dibe Hesenê Fetisî ku bûye temaya çîrokan. Ango wê dibe şelaleya Sîtuwenê. Ger hûn dixwazin xweşikiya çiyayên qazê keş bikin, divê hûn xwe ji bo rêwîtiyên bi zehmet amade bikin. Em jî didin ser şîbereyeka zehmet lê ya nêzik. Em ê di çemê Mîhlê re di ser pira başdeyirmen re derbas bibin û bigihîn ber aşê. Nivîsên li ser diwarê aşê metrûk jî meraqeka din a rêviyan e. Ji dîmenekê derbasê dîmeneka din bûyîn, derbasê coğrafyayekê din a xwazeya muhteşem bûyîn, ne ew çend hêsan e.
هر وسا نه حسانه که مروف بین خو برنده و بده سر ری. لورا هر دویرا که دبن سیوانا پرستنه دیا دناو بدنگی عید خدا ناهیل از جوان رین حشرین باجارین تویک وره بیرا مروف. لچیاین قاضی به هیویتی و دگوهره سر هیویه. ام dikarin bona çiyayên qazê bibêjin stergeha kesên ku ji ber labîrenta bajaran direvin. Dibe ku bereketa xwazeyê ji eyarê xwe derketibe. Her mêvanperwerek dibe ku bengiyê dara zeytûnê be. Weteyeka din kesên ku efsaneyên ji hezarê salan vir de têne qîsetkirin di nav dilê xwe de hîs dikin. Li diyariya xwazeya dewam dikin. Bi hemet berewaniya kokunar û avê kulîlkên wê dikin û wan pêşkêş dikin. Parka neteweyê ya çiyayên qazê mecburiyetek e. Çava ku hûn jî dizanin di roja îroyîn da xwaza her alî dibin rîskê de ye. Ger hûn wekî parkekî neteweyî îlan nekin, ev nebatên pircûrê hebûna heywanan vir dibe ku tun nebibe. İnsan jî dixwazin ji rewşa xirabkara bajaran birevin. Heman demê bêriya wê tabiatê hanê dikin. Em jî hewl didin xwe ku însanên bigînin wê tabiata ku ev bêriya wî dikin. Coğrafyayekî cihê heye, atmosfereka cihê, yê herî baş jî bona organîzmaya meriv hewayekî îdeal heye. Li vê herêmê mixabin, ji ber ku turîzm zêde pêş de neçû, ji ber ku xudan ser başûr, li salên derbas bî li vê herêmê avdaniyekî ku giraniya vê xanî neçêbû. Piştê ku ev çend xanî lêbûn, hingê bona avakirina tesîsên turîzmê mixabin cîn teng bû. Di van ciyên teng de jî him bi taybet em dixwazin turîzm çêbibe. Turîzma vir tam bi berevajiya herêma başûr da divê ya me ekoturîzm be. Dema ku tesîs bêne lêkirin, ji divê xweziyê biparêzin, wisa lê bikin. Di nav qada dara zeytûnan da jî gelek mühim e ku dar bên parastin û çêbibin. Me divê herêmê de 700 dar divî projeyê de me guliyên 700 dara zeytûnan kesî xandin û gevdeyê van bi kepçeyên basît yên înşaatan veguhestin û me ev parastin. Her ku çiyayên qazê verê parastin, de însan û sektora turîzmê ji vîya fayda bibîne. Gundê herî estetik yekên davê ku bi demografiya xwe ya herî kevin hatiye parastin, rûdiştwanên Adatepe'yê bi şêwaza mîmariya xwe ya bi îtina û ji xwazeya re hurmetkar, gundekî wisa ye ku bûye mekana dîldarên xwazeyê. Ne tenê Adatepe, gundekî wisa ye ku berewaniya hemî cureyên nebatê yên çiyayên qazê, benderûh û efsaneyên wê, zeytûnên wê, kevneşopiya hezarê salana zeyta wê dike. Ya rast mêvanên berê û yên nûh ku çiyayên qazê ji xwe re kirine mesken, deme ku berevaniya kevneşopiyekê dikin, heman demê deriyê paşerojan jî vê dikin. Em li vir wekî tesîsê mînîmal li Tirkiyeyê dibe ku wekî ekoturîzm cara pêşî 10 sal berê me dest bi tevgariya turîzmê kir. Ekoturîzm çi ye? Ekoturîzm ev e konsepteke ku muhafazakirina tabiatê ra pêk tê. Yanê yek, divê hûn tabiata muhafaza bikin, du divê hûn kultura xelkê herêmê bidin jiyandin ku hûn bikabin ekoturîzmê pêk bînin. Tabî yek faktorên girîngên çiyayê qazê ji hebûna dara zeytûnê ne. Yek ji daristanê jindar û herî girîng en dara zeytûnên cîhanê li herêma me jindar e. û li aliyek jî ev yek ji navendin yêmen cazîbeyê ji meseleyê zeyta me ye. Cureyên nebata em ku di hembezeyê çiyayê qazî de xwedî dibin, rojê 400 û 5 ton oksijen tev li atmosferê dikin. Ev bûyerekî gelek giring e. Ev tê wateyê ku terciha milyon û nîv merivî ev çadira oksijenê ye. Ev mühim e. Lê divê ev ji niyetekî baş were gotin ku ez ji vir deng lê kar bi destan dikim. Qadeka gelek hindika çiyayên qazê di nav parka neteweyî de ye.
اساس دارستانا بنگن لعالی حرم bayramê yani لعالی Çanakkale'ye. Ez hevîdarim ku demeka kurta ev hereman yani jiyanê li çiyan qazê qada pak netewayî firattir bibe. Hingî de parastinê van çiyan hêsantir bibe. Broyder, ev profesörê Fransız wisa dibêje. Ji nişka ve kelehên feodal wekî kelehên ku ji qazên İskambilê çêbûne helweşiyan û çûn. Yên ku hatine ne bi êrişên melamiyê ahî Bektaşî, bi weliyên eşqê û belavkirina hezkirinê hatine. Ev gotin ya Broyder e. Yên ku tên vir, tu hew dibînî ku li Bolayê re weke mînak gora Şah Silêman heye. Bi hespê xwe re hatiye defînkirin. Car din tu bala xwe didiyê li vir li gundê Elîbey Kudarê di goristana Tayrên dev de dibe ku hûn jî li wir bûn we dît ku Xidire les çawa çêbû. Di nav kulîlkan de merîvên ku ji mirinê bawer nakin goristanê dikin ahêngake cejnê. Çay û qehwe tên vexwarin, xwarin tên amedekirin. Her tim ji bo her kesî îkram tên kirin. Ev çandparezî li van deran ji dest diçe. Ev der sînorê rûjhelatê ve her tim bûye armanca êrîşan. Êrî jî her tim ji rojavayê çêbûne. Tiştekî ecêb e. Angu xwestinê dest daynin ser dewlemendiya vê derê. Xwecihiyên vir hene û Tirkmen bi xwecihiyên vê derê re têkilî hevbûne. Yörük bi mirovên vê derê re têkilî hevbûne. Bi çanda xwe ve têkilî çandê vê derê bûne. Yên ku hatine jî, angu Agamemnon û Menelaos jî numuneyek ji civaka patriyalkalin. Ger tu mînak bixwazî, Agamemnon keça xwe ji bo Poseidon dike qurban. Bi kerestûyê wê jê dike û xwîna wê diherikîne. Ew keça xwe dike qurban. Wa bifikirin, ya rast ev taybetiya civakeke patriyalkal e. Li vir jî bereketa axa mader e. Angu weke mînak, tekane kesê ku ji vir derketiye, ji vir reviyeye, tekane kurê Prens Priamos Aenas e. Viya jî Virgilius nivîsiye. Wî şaristaniya vir bi xwe re biriye İtalyayê. û wisa dibêje, ez bi wan darên ku diya min dabûn min û min pê keştî çêkiribû, ji destê wa zaliman xilas bûm. Agamemnon jî dibêje, ez tu nifşek li dû xwe nahêlim, lêbelê ev e, bi xêra sarı qizê hîn jî nifş didû min. Bi efsaneyên çiyayê qazê, bi Türkmenan. Şamanî, bêguman gelek tiştî bi xwe re aniye. Wekî mînak, ev lingên qazan ku em li ser gûrên Türkmenan dibînin, şaman siwarê heywanê pîroz siwarê qazê bûye û bi teqlên kiriye û ketiye transê. Ev bi tevlî enerjiyên din bûyîne, lewra ji mirinê bawer nake, dibêjin mirin gûra ku deriyê wê lê welatê biharê vedibe. Ew çend şîrûveyeke xweşik, bawerim li tu de veridin tune. Qet ji mirinê natirsin. Ne ku ji mirinê ditirsiyan, ji ber ku caran ji mirinê natirsin, ji mirinê bawer nakin, lewma wisa gotine. Her veqetinek hüzneke. Belki jî tu nebinek ku bi mirinê re dibe yek. Gelo dengê me dê biçe yên ku ji mêz vedanê rê çûne. Kî dizane? Dibin pêşengiye şarederiya Gureyê de li gundê qewrmeciyan şahî heye. Gundiyan destane hev û bi şîrkatî de stîlên mezin da girar, nok, keşkek dipîjînin. Bona xêra sarı qizê de mêvanan biezimînin. Ez heftê salî me. Heta vî temenê xwe û bêriya viya ji bona ku xêra edatan devam bikim û bona ku qet dev jê bernedim. Heta îro jî ez devam dikim. Berê li malan çêdibû.
me di beroşan de dipijand. Kê bihata dihat mal. Kê bihata mezikê mêvanan têr dikir. Didan rê diçûn. Wisa ew çend qelebalix nedibû. Niha maşallah gelek qelebalix e. Ev xêra sarı qizê didome. Ev dûma kîbelê ye jî. Sarı qiz li jûr e. Dibe ku eta gozîna rûja me be. Eta sarı qiz belkî bûna ku Beşiktaş bibe şampiyon yên ku li deftera xwe nivîsîn jî hene. Eta sarı qiz yên ku dixwazin bibin jihatî jî hene. Yên ku dibêjin eta sarı qiz bûna Xwedê bila bavê min dev ji Iraqê berdê jî hene. Eta sarı qiz hin jî xweş e. Sarı qiz ji xwe ne tenê li vir e. Türkmenan sarı qizê bi xwe re birine heta bi Ewropayê. Çûne Selanikê, pêş detir çûne, çûne Budapeştê. Li her derê sarı qizek heye. Li Salihliyê sarı qiz heye, li Diyarbekirê sarı qiz heye. Li Sarıqamışê sarı qiz heye, li Edremitê sarı qiz heye. Eta sarı qiz mîna xwedavendeka bereketê hîn jî hezkirin, hürmet û parvekirinê dide mirovan. Kaz Dağı'nın zirvesine çıkmaya geldik çıkmaya. Kaz Dağı'nın zirvesine çıkmaya geldik çıkmaya. Sarı kızın türbesine bakmaya. Niha em li Lutkaya sarı qizine. Ev der ji deryayê 1720 metre bilind e. Wekî ku li der û dora tê dîtin, gelê me ji dawerên ciyê hatine vir, sarı qizê ziyaret dikin. Xalq jî wê keçikê hez dike. Ger em bala xwe bidin ser bûyerê. Esas ev keça şiwanekî ye. Ji vir bi 100 salan berê dema ku li aliyê Asosê tiya wî dimire. Bavê wî wê digire tîne wî gundê birê. Li vir bav dest bi şivantiyê mîhan dike. Bûna ku keçik bê xwedê nemîne çend qazan dikire û ev jî dibe şivanê qazan. Divê çûn û hatinê her du jî dibin qencên xwedê û li vir digihê mertebaya qenciyê. Ji aliyê pîrozî ve tu efsaneyek bi qasî sarı qizê sade nîne. Dibe ku di dilê wê de hezkirina ji tebiatê hevî ne. Koşanları kestik koç kurbanlarını. Sarı kıza akmınları yakmaya geldik yakmaya. Jinû mêrên ku zarokên wan çê nabin dergûşek çê dikin û zarok dixwazin. Ger cêwî dixwazin cotek kevir, ger yekê dixwazin kevirekî. Çiyayekî qazê heye, çiyayekî dûrî aqilan, çiyayê îda bi darên xwe yên mexsûsê xwe, bi faûneya xwe, bi floraya xwe dewlementtirîn çiyayê cîhanê. Parxa netewiyê ya çiyayên xazê ne tenê ji kulîlk, dar û avê pêk tê. Belkî jî li gel helbest, efsane, stran, abîde û şayîn xwe heviyek e ku her roj deriyê wê vekiriye. Destanek ku bi tebiat û efsaneyên hatiye tomarkirin. Ya baş ev e ku em xwe bispêrin bî dengê xazê û bikevin nav xeyalan.